Pêşangeha berhemên ciwaniyê ya Navdewletî Beauty İstanbul li bajarê Stenbolê bi beşdariya 145 welatan hat darxistin. Di pêşangeha îsal ya Stenbolê de yekem car kompanyên ji Herêma Kurdistanê jî beşdarî têde kirin. Kompanya ku ji paytexta Kurdistanê Hewlêrê beşdarî pêşangeha ciwaniyê ya Navdewletî kir, armanc dike ku marqeya Kurdistanê û berhemên ciwaniyê raberî welatên li cîhanê bike û di sektora ciwanbûnê de cêwaziyekê pêk bîne. تا ئێستا لە چەندین وڵات ئەوروپی کە داواکاریان هەبووە وەک وڵاتانی ئیتالیا و فەڕەنسا و ئینگلتەرا و چەندی وڵاتانی ئەوروپی داواکاری هەبووە بۆ ئەم براندە. ئێمە پلانی داهاتوومان ئەوەیە کە بتوانین لە هەموو جیهان ئەم براندە بۆ فرۆشتن بەردەستکەین لە سەرتاسەری جیهان بفرۆشێتن. Pêşangeha ciwaniyê ya Navdewletî ku ji sedî pêncî û heftê wê ji beşdarên biyanî pêk û fersendên karkirinê ya di nava kiryar û firoşkaran de di nava xwe de dihewîne bi berhemên ciyawaz yên di sektora kozmetîkê de deriyê nû vedike. Kompanya ku ji dihokê jî beşdariyê di pêşangehê de dike, dixwaze biriya markeyên biyanî û bi kalîte hem li Kurdistanê xizmetê Kurdan bike û hem jî Kurdan bi berhemên biyanî yên ciwaniyê baştir bide nasîn. بدیم تشکی جان و مرتب الدهوکی و کردستانی جی پیش بخینه تشکی مرتب و جان بی بو ملت ما تشکی گازند و تشتیوان جینه یا اولیا دو جی مدی امو کرد کم جیل وری بجدار من بود شی دوسا اوا بو مجی باش بو ملت مجی بو پیشکفتنه کباجی Beşek ji welatiyên beşdarî pêşangehê bûne didin zanîn, ew pêkê xweş in ku biriya vê pêşangehê bi hezaran berhemên ciwaniyê yên navdewletî di nava hev de dibînin. Beşek ji welatiyan jî naverokê û berhemên di pêşangehê de qels û lawaz dibînin. Çok da güzel katılımlar olmuş. Kalabalık da ziyaret. Biyamin li gorî par îsal fuar gelek berfirattir û devlementtir e. Îsal gelek kompaniyan biyanî jî beşdar bûne. En son Kore'ye gitmiştik, In Cosmetics. دوایین جار بەشداری پێشانگایەکم کرد لە کۆریا پێش ئەوەی شت بوومە ئیتالیا. بەرهەمەکانی ئەوەی ڕەنگاوڕەنگ و جیاوازتر بوون. Di sêmîn pêşangeha ciwaniyan Navdewletî de ji berhemên makyajê bigirin heta kuaför, berhemên maliyên ciwaniyê, maddeyên xam, ambalaj, kozmetîkên taybet, sabûn, şampuan, krem û heta bi parfûman. Bi hezaran berhem tên pêşandan. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.